Dora xwe ya vê heftê de em li herêma Botanê ne cardin piştê Cizîrê me berê xwe da Sêrtê. Vê heftê em ê bajarê Sêrtê bînin ser ekranê we. Bajarê ku Kurd, Turk, Ereb bi hev re dijîn gav bi gav em ji bo we geriyan. Niha jî em ê bajarê Sêrtê bînin ser ekranê we. Sêrt bajareke kevn yê Bakurê Kurdistanê ye. Li herêma Botanê cih digire. Cîranê wê Şirnex û Colemerg û Wan e. Erda herêmê 75% çiyayan pêk tê. Tîvana zozan û deştan jî 24% e. Çend çiyayên geleke navdar li Sêrtê hene, ji wan Herekol, Cudî, Xerzan geleke tê zanîn. Li herêmê seqayeke reşayê hikûm dike. Haviyan germ û zuha, zivistanan jî sar û bi şilî şilopî derbas dibe. Dema ku hûn bên Serhedê, Botanê, hûn dikarin van Rêbaz ne wisa. Wek fêkiyekê hûn dikarin li her derê bibînin lê tenê serê biharê derdikeve. Yani bi çend ciya dî tenê serê biharê ye. Çend meh em dikarin vî fêkiyê bibînin? Meh û nîv du milyon. Meh ku nîv du meh derdikeve vê sezona. Ji bo em nikarin eva bibînin. Belê. Heta mehekî dewam dike yanê. Meh û nîv. Belê. Gelek kes digirivan a? Dibe. Pir kes digirivana? E dikirin. Diçine. Belê. Çin heta İstanbulê wa darin. Ji xwe li Stenbolê tune ye. Tenê li Kurdistanê wî heye. E hade diçin belê. Dikirine. Tenê li vê herêmê heye. Yani li Bakurê heye ev li vê digihê. Di bin berfê de şîn dibe. Belê belê bin berfê de. Li Serhedê, li Botanê, li Amedê hûn dikarin li her cihê bibînin lê tenê serê biharê heye. Ger hûn hatin hûn dixwazin vê rêbazê bixwin û tam bikin serê biharê hûn bên. Newlo, ji berî hûn nikarin bibînin cîkî din. Ciyeke din xuya neke. Gelek spas. Apo sax bî. Niha em li çarşiya Sêrtê temaşevanê hêja ev kuçe ji vê dest pê dike heta dawiya wê derê diçe. Li vê derê gelek sûkek mezin heye û derdora wê jî gelek tiştên xwarin û vexwarinê hûn dikarin bigirin li vê dera. Lê penîrê navdar yê Sêrtê hûn zanin geleke tê zanîn. Divê koçerê Sêrtê ji zozanan berhev dike û têne vê dera. Apo merheba. Qewet bi ji wer. Ev penîr ji ku tê? Zozanê Sêrtê tê. Sêrtê. Kî tîne van penîrê? Ev penîrê koçer tînin. Hesen tîne. Koçer tîne van. Koçerê. Ê çawa tu didî kesekê bixwazî penîrê tu çawa dikî? Jê dikî didî? Penîr em mesela kezmîj dikin, em xwê dikin, dînemîj dibe heta heftîkê û milat dixwe. Boyê Remezana xwe ji boyê tacê xwe dixwe. Ê çawa dikevî wê halê? Ew Em giha jî. em giha em dixin asxiyê, em dixin torbe, avê xwe berdide, temîz dibe, hej dibe, avê diçe hemî diçe, em dixin basxiyê de, dixin matar de, dixin don heta mehekê dimîne tam çê dipişmişe. Çima dibêjin penîrê Sêrtê xweş e, ferqa wî çi ji penîrê din? Sêrtê yê qoyîn penîrê yanî pezê spî yê bizin tine, sadê miha ye. Yê koçera yê miha ye, yê spehî ye, yaxlî ye. Û ya piyawî spehî çê dikin, ya piyawî spehî çê dikin. Û em jî difoşin mila zehf dikire, mila diçe em jî xelkê mila zehf dikire. Stenbolê, Mêrsînê tên dikirin. Penîrê Sêrtê hûn dikarin bên û li vê sûkê ji xwe re bigirin. Her wiha penîrê bi giha jî tê çêkirin. Kes tên vê dera ji xwe penîr jê dike û bi giha jê dike û dikare bixwe. Ka em berdewam bikin çarşiya bînin ser ekranê me. Em niha gav bi gav li kuçeyên Sêrtê digerin temaşevanê hêja. Ev kuça ku em lê digerin jê dibêjin kolana Guresê. Kolana navdar ya Sêrtê ev der e. Gelek kes ku serdana Sêrtê dikin li vê kolanê rê digirin wekî me. Ev kolan ji wesayîtan re girtiye tenê welatî dikarin di vê kolanê de bimeşin. Kolana navdar ya Sêrtê û ya herî mezin ya Sêrtê ye ev der. Kesên ji derve tên jî tê li vê dera hem rê digirin hem jî ji xwe danûstandinê dikin. Her wiha me got Sêrt bajareke piçûk ya Bakurê Kurdistanê ye. Bajareke hejmara wî geleke pir ne zêde ye. Ereb û Kurd bi hev re dijîn li vê bajarê. 70% Kurd heye. 30% jî mirov dikare bibêje Ereb li vê dera dijî. Hejmara Kurdan zêdetir e li navendê tenê Ereb heye. Hejmara vê bajarê jî pir ne zêde ye lê bajareke geleke kurdewar e vê dera. 30% tenê Ereb heye ew jî li navendê cih digirin. Niha jî em li kuçeya navdar ya Sêrt. Merhaba, evet. Li Sêrtê temaşevan hêja fistiqa Sêrtê û hingiva Sêrtê geleke bi nav û deng e. Kesên ku serdana Sêrtê dikin jî bê teqe ji xwe re findiq û fistiq digirin û berê xwe didin mala xwe. Lê fistiqa Sêrtê ji bajarê din cudatiya wî çi hûn bibêjin? Cudatiya te cudatiya wî ez bînim ser ekranê we bi vî rengî ye. Geleke mezin e û geleke tamay xweş e newsa? Ne tenê fistiq her wiha hinguva Sêrtê jî geleke tê zanîn li navçeya Perwaniya Sêrtê bi ji mozên ku li zozanan tê gihandin û ji wan çiçekên xweş vê hinguvê tê çêkirin temaşevan hêja û tê ser sifrê me jêr dibêjin hinguva Perwariyê newsa? Ev kî ye çixwas e? Ew kîloyê 80 ye. Kîloya ev hinguva perwariyê dibêje 80 TL ye. Kesê ku ji xwe re bigire tên serdana vê sêrtê dikin û vê hinguvê tam dikin. Rastî jî hinguveke hêja ye û qîmetê perê wî jî geleke baş e. Gera me li Sêrtê didome, niha jî em ê mizgefta Uluyê bînin ser ekranê. Mizgefta Ulu ango Mizgefta Mezin ya Sêrtê di dema hikûmdariya Selçuqiyan de ev hatiye çêkirin û berhemeke Selçuqiyan e. Ji wê demê heta roja me ya îro hatiye û maye. Dema ku Selçuqiyan li vê bajara hikûmdariyê kiriye mizgefteke bi vî rengî, qibeyeke bi vî rengî çêkirine. Dibêjin dîroka wî 1125 an de hatiye çêkirin, hê jî hebûna xwe diparêze û hê jî wekî berhemeke hêja li ser piyayê temaşevanê hêja. Her çi xwest hinek tamîr dîtibe jî mirov dibîne ku dîmeneke bêhempa ye û dîrokê re wekî eyneyeke xuya dike mizgefta mezin ango mizgefta Ulu ya Sêrtê. Ger hûn hatin Sêrtê li navendê ye piçekê rê bigirin û piştî wî berê xwe bidin mizgeftê. Em li Sêrtê li navçeya Tîlonê temaşevanê hêja wekî ku hûn dibînin serê meşalekek heye û em li hember turbeyek hene. Turbeya Îsmaîl Fakîrullah Hazretlerî dibêjin li navçeya Tîloyê li navendê cih digire. Piçeke ji navendê dûr e ev cî. Ger hûn bên vê dira divê hûn serê xwe bigirin ji ber ku li gorî rêbaza ola Îslamê ketina vê dera bi vê şeklî ji ber wê yekê ketina vê derê de divê mirov serê xwe bigire. Her wiha Îbrahîm Fakirullah Hazretleri li vê derê ji demeke dirêj jiyaye di salê 1977 wan de jiyana xwe ji dest daye. Telebeyek wî heye navê wê jî Îbrahîm Hakkı Hazretleri ye. Ew jî piştî ku mamosteyê wî jiyana xwe ji dest daye rabûye jê re tirbeyeke bi vî rengî ava kiriye. Lê dema ku tirbe ava kiriye jî ji ber ku ne tenê li ser olê her wiha li ser astronomiyê, li ser edebiyatê û li ser fîzîkê gelek kar kirine van kesan. Ji ber vê yekê jî di wê serdemê de dema ku vê tirbê ava kiriye sîstemeke bi vî rengî çêkiriye ku tav dema ku li jor dikeve dikeve hundirê tirbê û li ser gora Îbrahîm Hazretlerî pêxemberê wî demê tirba wê dikeve û li ser gola wî şiq lê dikeve. Bi vê şeklê tirbekê ava kiriye û li vê dira jî pergala wê bi vê şeklê nîşan dane. Lê piştî restorasyona ku li hember vê mizgeftê li vê tirbê hatiye kirin şûnde hineke tişt guheriye dibêjin niha hin tav nagire hundirê tirbê. Lê em ê tikevin hundir û bînin ser ekranê we cihê ku tav dikeve lê dikeve hinek cihê wî jî hiş xuya dike. Li vê derê gelek tirb hene ji wan yek jî ev der e û ji bo serdanê jî niha vekiriye heta şeşa ser sibê heşta heta şeşa êvarê hûn dikarin werin serdana wê bikin û dua ji bo kesên ku jiyana xwe ji dest daye dikarin jî bikin. Me got em li Sêrtê, li Tîlloyê ne, li navçeya Tîlloyê, li tirba Îsmaîl Fakirullah Hazretleri li wê derê em li kêleka wî cih digirin. Ew li vê derê hatiye definkirin. Ev jî tirba wî ye. Gelek kes tê vê derê serdana wî dike û ji bo wî duayê dike. Emrê xwe ji bo ola Îslamê xerc kiriye û demeke dirêj ji bo ola Îslamê kar kiriye. Dema kar kiriye jî gelek xwendekar gihandiye. Ji xwendekarê wê yek Îbrahîm Hazretlerî ku tê binavkirin, ji bo wê vê turbê ava kiriye û li vir defin kiriye. Dema turbê ava kiriye jî cihê ku ronahî digire û ronahî li serê mamosteyê wî dixe bi vê şeklê ava kiriye û di nava gel de wekî tirba ronahî girtî tê binavkirin û ji bo wê yekê jî ji bo cihê serdanê ye niha ji bo gelek kesan. Hem li ser riya Sêrt û Bîtlisê li hember tirbeya Wesel Xeranî temaşevanên hêja. Wesel Xeranî ji bo ola Îslamiyetê û ji bo Mislimantiyê keseke pîroz tê binavkirin. Ji ber ku di wexta ku Hezretî Muhammed jiyaye di wê serdemê de jiyaye di wê serdema pêxemberê me de yekem kesek ku dibêje Mislimantî qebûl kiriye û jiyaye ji ber vê yekê keseke pîroz e. Her wiha Di wextê ku Hazretî Muhammed jiyaye ew jî hebûye û dixwaze serdana pêxemberê me bike diçe berê xwe dide Mekkeyê. Lê li wê dera bê ku Hazretî Muhammed bibîne vedigere mala xwe. Piştî ku pêxemberê me vê dibihîze êlegê xwe yê pîroz dişîne ji wî re. Êlegê wî piştî ku ew jiyana xwe ji dest dide ji Hazretî Veysel Qeranî re dimîne û niha li Stenbolê Her meha Remezanê de pêşberî kesên ku dixwazin bibînin de tê derxistin. Ev cih jî tirba wî ye, ev di vê radizê. Her sal nêzîkî milyonek kes, milyonek misliman, milyonek oldar serdana wê dikin û ji bo dua dikin. Du aliyê hatiye veqetandin, aliyekê jin e, aliyekê mêr e. Kesên ku bixwazin duaya xwe bikin wekî ku dibînin berê xwe didin tirbeya wî. Derbarê mislimanan de li herêmê terîqata Nexşebendiyan xurt e. Tirbeya Weser Qeranî ku li hevalê li gundê Bayîxan e, ne tenê ji aliyê mislimanên herêmê ve, lê ji pir deverên Kurdistanê jî tê ziyaretkirin. Em li bajarê Sêrtê ne, lê dema ku hatin Sêrtê xwarinên vira geleke dewlemend e. Lê taybet goştê xwarin li vê dera. Saetên sibehê de kesên tên Sêrtê vê goştê dixwin jê re dibêjin birûyan. Birûyan geleke navdar e li bajarê Sêrtê. Lê çima aqwas tê xwarin, çima ser sibê zû ev xwarin derdikeve rastî jî em nizanin. Lê dîmeneke hêja li hemberî min e. Wê mamoste neke behsa vê xwarinê bike ji me re ji ber ku em cara yekem tên û vê xwarinê tehm dikin li vê dira. Çima ji wir dibêjin birûyan û çima ser sibê zû tê çêkirin li vê dira? Birûyan ji goştê berxwe tê çêkirin. Hêja ji zemanê bab û kalê me de gunda çêdiba. Tanûrê nan de çêdiba. Tabî zeman piştî ser de derbas bû ket îşê ticaretê. Tanûrê me geliştirmiş kirin. Tanûrê firahtir çêkirin, meztir belê çêkirin. Berê pazî du paz tanûrê de çêdikan nû yek nexlê de em 10 paz, 15 paza tanûrê de dikarî bipijî. Pez hûn tevahî dikinê ya pernek parçe dikin? Parçe dikî, qesab ji me re hazir dike. Gewdeyê wî nîvî de xet dike, hestiyê wî ji gûş derdixêne. Hestî qazanê de çêdibe, bê hestî tanûrê de em dalisî dalisî wexma agir çêdibe. Yani hestî avê de çêdibe belê. Hestî avê de çêdibe, bê hestî wexma agirê çêdibe. Çima danê kirî ser nan wisa ser nan xuya dike ev goşt û goştê pez hûn dibêjin demekê çend saet di tendûrê de dimîne? Du saete de dimîne, du saete de dipijê. Û ji êvar de dikine ya bi roj ser sibê de dikine? Ne, rojîk pêş de goştê me tê. Saet di duyê şevê, di du nîvê şevê ez têm vir. Tanûrê berdime dar dişewitim, piştî dar dişewitim dibe pêl. Piştî dibe pêl goştê xwe tavim tanûrê. Qapaxê wî tênim ser herî lê didim ji wî hewa nas têne. Du saet dimêne tê de saet 5 û nîv şeşê siharê sipî hazir e. Biryan yê sêrtê an yê bilîsê em nabêjî yê me ye. Kû de xweş bê yê wir e. Newle em binerin kije baştir e kije xweştir e. Gelek spas malê ava. Spas kerdim. Afiyet be. Bê temaşevanê hêja navê tehm bikin. Gelo biryana Sêrtê baştir e ya Bidlisê baştir e? Em ê tehm bikin û bînin ser ekranê we. Wekî Amedê em yanî tu bû ser ekranê we. Li wê derê saetên sibê de ciger tê xwarin wekî Rihayê. Li vê derê jî ger hûn bên Sêrtê hûn dikarin saetên sibehê de vî goştê bi tehm dikarin tehm bikin. Gera me li bajarê Sêrtê berdewam dike temaşevanê hêja piçeke tav heye taveke tûj e ji ber mirov nikar çavê xwe vebike zehmetî dikişin di vê warê de. Li Sêrtê ji bo çavê xwanê cihê taybet jî hene ji wan yek jî ev dere li ser çema Botanê ciheke bi vî rengî ciheke geleke bilind hatiye avakirin. Çema Botanê li bin lingê wê ye manzarayeke geleke xweş li vê dere heye. Ji wê dibêjin Deliklî Taş kevira qulkirî li bin wê cî hatiye veqetandin. Hem ji bo seyranê kes tên vê dere hem ji bo çay vexwarin, xwarin vexwarinê ciheke mezin û cihek geleke xweş e. Gelek kes serdana vê derê dike û li wê çay jî vedixwe. Me jî me got vir manzaraya xweş çayeke qeşax li hember vê derê vebixwin li Sêrtê. Ger ya vê derê ket bên li Reqşe Mabotanê li hember vê manzaraya xweş çayeke qeşax vebixwin. Li paş min kevireke hûn dibînin, bi tirkî jê dibêjin Delikli Taş, kurdî jê dibêjin Kevira Qurkirî. Bi vê şeklê tê bi nav dike di nava gelê Sêrtê de. Em sê kîlometre ji navenda Sêrtê dûr ketin û hatin cihê seyraneke. Bi vê kevir re dora vê derê hemû ji bo seyranê hate veqetandin ji aliyê şaredariya Sêrtê ve. Niha hûn dibînin gelek kes li vê dera seyranê dike û cihê serdanê ye. Yek ji cihê serdanê yê Sêrtê ev der. Di bin cihê qurkirî de çema Botanê derbas dibe. Li jor wê jî kevireke hûn dibînin. Ev nîşaneya ku di dema beriya mîladê, beriya zayînê de li vê dera dibêjin jiyan hebûye. Û bi vê şeklê tê binavkirin. Ev cihê qurkirî bi xwe çêbûye di wextê re beriya mîlada heta roja me îro hatiye û divê jî ne bi destê gel bi xwe bi vê halê girtiye û niha jî yek ji cihê serdanê ye li Sêrtê. Dawiya heftê û nava heftê ji nava Sêrtê û ji derveyê Sêrtê gelek kes serdana vê derê dike hem ji bo seyranê hem ji bo gerê cihê dîtinê ye vê dera. Hûn hatin Sêrtê riya we bi vê derê ket hûn ê bibînin ku dîmeneke hêja li bendê we ye. Li herêmê deşt û zozan ji ber çiyabûna herêmê kêm in. Wan zozanên berwarî, sindî, şerwan, melato bilindbûna wan digihêje heta 2000 metreyî. Lê ji bela ku li herêmê pir çiya hene, geliyên mezin jî li herêmê gelek zêde ye. Wekî geliya Dicle, geliya Xerzan û geliya Botanê pir tê zanîn. Gera me ya li bajarê Sêrtê Berdewam dike, niha jin derketine ser kevirekî geleke bilind, li paş xwe jî dîmeneke hêja me girtiye. Li paş min çema Botanê heye, rih dide Sêrtê ev çem. Jêr dibêjin çema Botanê. Hûn dibînin di nava çiyayan de, di nava bejayeke hêja de derbas dibe û li ku derê av bixelibe şênahiyeke hêja heye li wê dera. Em 10 kîlometre ji navenda Sêrtê dûr ketin û em hatin vê dîmena hêja em tînin ser ekranê we. Divê beriya heta demeke dirêj Gelê Suryanî li vê derê, gelê Xristiyan li vê derê jiyaye. Ji xwe manastireke ku kevne ji li vê derê heye û gelekî hilweşiyaye. Ev ji derdixe holê ku demeke dirêj gel li vê dera jiyane, gelê Xristiyan, Suryanî û Keldanî li vê dera bi hev re jiyan di wexta xwe de. Li ku derê hûn av dibînin em dibêjin li wê derê jiyan heye. Ev jî piştrast dike ku jiyaneke domdirêj li vê berdewam kiriye. Hûn hatin Sêrtê hûn dikarin vê dîmenê ji nêz ve jî bibînin lê ji bo dîtina vê dîmenê dibû hineke rê bigirin ji ber ku riya wî hineke bi zehmet e. Lê hûn ê fehm bikin ku dema ku we rê girt dîtina vê dîmenê fedayê her tiştê dike ji ber ku aramiyeke hêja dike dilê mirov. Li Sêrtê dîmenên bi vî rengî geleke zêde ye. Çema Botanê me got ji vir dest pê dike heta dehê diçe li dehê bi çema Dîcleyê re dibi yek û bi hev re diherike. Dema hûn hatin bajarê Sêrtê hûn ê rastê koçera jî bên. Ji ber ku li zozanên Sêrtê li her derê dema biharî de koçer gelek hejmara wan zêdetir dibe û li vê derê cih digirin. Wekî hûn dibînin çadiran vedikin li vê dera li cihê ku hûn dibînin paş me û li vê dera hem tiştê xwe rezê xwe diparêzin hem jî heywaniyê dikin. Cotkariyê jî dikin li vê dera. Serdema biharê tên heta dawiya biharê li vê dera li zozanên Sêrtê ne. Pezê wan li vê dera ye, malê wan li vê dera ye û ger rezê wan hebe hem li vê dera wê dikin hem jî ji pezan ji heywanên xwe şîrê wan digirin û dikin mast, dikin penêr û difiroşin. Li zozanên Sêrtê gelek hejmarên koçeran bêtir e û zêdetir e. Li her bajarên Kurdistanê koçer hene lê li Zozanê Sêrtê û li Botanê mirov dikare bibêje hejmara wan geleke zêdetir e. Û li vê derê demeke dirêj jiyana xwe didomînin û hem jî li vê derê heywaniyê dikin û dibînin dîmenên rengîn jî derdikeve li Zozanê Sêrtê gew û bên wê rastê koçeran jî bên. Li ber waswasê. Niha jî em li hember çemê Botanê ne li paş me jî çiyayê Qelenderê cih digire. Li ciheke bilind ciheke gelekî xweş em digirin. Lê kêlekan bi jî wekî her dem dema ku mirov bê Botanê bê Serhedê me gotibû bê dengbêjî mirov ji vê veneqete niha jî em ê bi wî awayî berdewam bikin. Lê kêleka me dengbêjê ezîz Şêxmûs Erkendî heye ew ê ji me re hem behsa dengbêjiyê bike hem dengbêjekê xweş ya Botanê wê ji me re bibêje ne wisa mamoste? Belê. Mamoste em behsa dengbêjiya Botanê dikin em dibêjin dengbêjiya Botanê bi saya wan em hene. Dengbêjiya Serhedê jî bi vî rengî ye. Lê Botanî çima ewqas li dengbêjiyê xwedî derketin gelo? Ji bo çi bû ev yek? He, dengbêjiyê Bota yanî şî mîr û amirên wê, şi begên wê mesele Heçî Cizîra Bota bî hem cihê dengbêja bî, hem cihê mîra bî, hem cihê bega bî, hem cihê alima bî, xwendevanê Quranê jî tê de zehf bîn, alime alimê xurt tê de rabûn. Her mîrekî yê Cizîrê rabû ji Mîr Avdel bigirte heta Mîr Ezdîn Şêrbeg Mîrê Paşî. Bi va mîrên henê hemiya jî Quran xwendine, melatî kirine, kêr xwendin û zanînê hatine, kêr dinya xwe hatine. Yanî tu baş lê birênî buhtanê da, buhtan kesê buhta neşkênandiye, nekariye buhta bişkênî jî. Buhta, buhta jî her ser quweta xwe û derbê xwe çimkî bi tifaq û tekbîra wê yek bî. Axa û axalerên wê gihabîn hev cem mîrê buhta wê teybîr û rayê xwe bidanê mesela wekî tifaqa xwe çêdikiran. Aylê xwezika ji xêra xwe dera ji bare keremê mîre mîran ra bila weze ji we varî paş day. Bibya ma baru gire meleke mewte qene ye wezeş xwera te bigeran bin sere mere gewrayan û rinda veca Em dengê dengbêjên hêja Şêxmûs Erkendê li dû xwe dihêlin û ji botana rengîn xatir dixwazin. Ji bo rêwîteyeke din car din derdikevin rê.